Herwesa gelê bisilmana evê biheşta he Rebbil Alemînî behsê rîbarêt wê kirî. Kanî û rîbarêt biheştê jî Rebbil Alemînî bo îmandara û bo bisilmana yêt amade kirît biheşta da. Rebbil Alemîn bêjîtin Meselul cenneti lletî wu'idel mutteqûn Wesfa wê biheşta ku Rebbil Alemînî we'd pê da însanêt mutteqî. Ev însanê teqwadar, însanê teqwadar jî nebîtin naçîte biheşta Rebbil Alemînî. Însanê ji Xwedê tirs nebîtin bila dilê xwe xweş neketin van biheştê te. Meselul cenneti lletî wu'idel mutteqûn fîha enharun min ma'in gayrî asin. Hindek rîbariyê di vê biheşte he de min ma'in gayrî asin aveke ev ava he ebeden bêhna wê têk naçîtin ber mana li cihê xwe. Ebeden aveke ya şêlî nîne. Tameka xwe jê têtin ebeden çi wel te naketin ku dilê te ji vê ava he reş bîtin. Ve enharun min lebenin lem yetegayyer ta'muh. Rîbarekê dî hey rîbarê şîrî ye. Lem yetegayyer ta'muh. Tama vî şîrê he nahête guhirîn mana wî li cihê wî. Dê her tama wî ya dirist bîtin û şîr û bes Xwedê zanîtin tama wî dê ya çawa bîtin ne wekî şîrê ev dike dinyayê de ye. Ve enharun min xemrin lezzetin lişşaribîn. Rîbarekê dît bi heştê de hey Rebbil Alemîn bîtin bêjîtin lez xemrin lezzetin lişşaribîn. Bi rîbarekê ereqê ye ku yê bi lezzet e bi wan kesa evê vedixwin. Rîbarê ereqê ye ereqeka bi lezzet. Ne wekî ereqa dinyayê serê wan pê bête girtin, ser êşan bigirîtin û eqlê xwe ji destê xwe bide nexêr. Belkî ya bi tam ev ereqa ha li biheştê hatiye amadekirin bo însanê di biheştî. Ve enharun min eselin musaffa. Rîbarekê diyê hey rîbarê hingivînî ye. Rîbarê hingivînê safan diye. Yê safan diye çi têkeliyê ji ev şane ku mêşa hingivînî çêdiketin gel nîne belkî yê safan diye û yê hazir e ber destê biheştiya û dê ev biheştiyê te ji vê ava hew van rîbarê te vexwin. Herwesa Rebbil Alemîn bêjîtin ve beşşirillezîne amenû ve emilu's-salihati enne lehum cennatin tecrî min tehtihel enhar. Rebbil Alemîn bêjte Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem tu mizgîniyê dewan kesa evêt îman înay û emelê salih dikin. Dîsa biheşt bûkê egerî bisilmana bi wan e evêt îman înay û emelê salih dikin. Emelê salih dê van biheştê tev rizqê te ketin. Ve beşşirillezîne amenû ve emilu's-salihati enne lehum cennatin Tecrî min tehtîhel enhar, Hindek bîstan yê di van biheştê de heda hey ku rîba li nav re diçin. Herêkî bîstanek ev dike di dinyayê de hebîtin hez ketin av nav bîstanê wî re bêtin, av berxaniyê wî re bêtin. Yê nêzîkî avê bîtin biheştê jî Rebbil Alemîn rîbarê te amade kirî bo biheştiya nav bax û bîstanê te wan û nav malê te wan re û berxaniyê te wan re tên û çin ev avê te. Hewesa Rebbil Alemîn bêjîtin İnnel ebrara yeşrabûne min ke'sin kâne mizacuhâ kâfûra. İnsanêt çakekar, insanêt baş, yêt baş yêt ken ev insanêt he yeşrabûne min ke'sin dê ji ke'sekê, ji gilasekê, ji kasekê vexwin kâne mizacuhâ kâfûra. Ya têkel kirî ev ava het gel kafûrê. Eynen yeşrabu biha ibadullahi yufecciruneha tefcira. Eva hekan yeke dê ebdêt Rebbil Alemînî ji vê ava heve xwend biheştê de yufecciruneha tefcira. Her cihekê wan divêtin dê bi xwe vê avê kêşne wî cihî. Çawa ev dike dinyayê de yek bi xwe cokekê bikêşte wî cihê wî divêtin ji vê kaniya he her kesekê bivêtin avê bi xwe bete kîş cihî Dê ji wê kaniyê kêşîtin û bixubetin. Helwesa Rebbil Alemîn bêjîtin innel ebrara lefî neîm. İnsanê çakekar yê di ni'metê Rebbil Alemînî de di biheştê de. Alel eraîkî yenzurûn. Yê li ser texta beramber êk rawestiyayne û rêniştîne yenzurûn sehkene ni'metê sehtkene ni'metê Rebbil Alemînî. Evê di bo wana hatiye amadekirin. Te'rifu fî wucûhihim nedraten neîm. Însan bînîtin biheştê de ser û çavê biheştiya geşatiya wan ji ber ni'metê Rebbil Alemînî. Wextê însan bi xem dikevîtin bi ser û çavê însanî ve ya diyar e ku yê bi xem e. Wextê xweşiyek jî bû têtin bi ser û çavayê diyar e ser û çavê wî digeşin. Rebbil Alemîn dibêjîtin li biheştê de. Însan dê ser û çavêd beheştiya bînîtin geşin û bi keyf in ji ber wan nî'metê Rebbil Alemînî bo amade kirî. Yusqewne min rehîqin mextûm Dê hindek şerab bi wan hête pêşkêşkirin, hindek kes û hindek gilasa de ku yêd mikum ser derê wan yê girtiye. Xîtamuhu mîsk wextê vedixwin dîmahîka wê tama miskê jê têtin. Ve fî zalike felyetenafesil mutenafisûn. Însan bo vê munafisê biketin bo nî'metê di beheştê. Însan bo nî'metê di beheştê munafisê biketin ne bo dinyayê. Ev dike munafisa me hemî sera vê dinyaya heya faniyê însan dê ji bîr ketin û dê ji destê însanî derkevîtin wextê mirim ser însanî de hat. Rebbil Alemîn dibêjîtim aha bo vê munafisê bikin gelî gelî bisilmana. Ya fere însan muhasiba nefsa xwe biketin û bo beheşta Rebbil Alemînî kar ketin. Bo beheşta Rebbil Alemînî şûl ketin da bigehîte van nîmetê te evêt Rebbil Alemînî bo beheştî amade kirî. Ve mîzacuhu min tesnîm ya têkel kiriye gel aveka dî ev ev şeraba he ku ji serî tête xwarê min tesnîm ji ber hindê navê wê kiriye tesnîm çunkî ji serî tête xwarê ev ava he Eynen yeşrebu bihel muqerrebûn kan yekê ev biheşta he kan yekê têtin ev ava he ku dê kî jê vexotin evêd ku nêzîk evêd ku nêzîkî Rebbil Alemînî ne evêd ku taetê Rebbil Alemînî dikin û ji Xwedê ditirsin ez duaş Rebbil Alemîn.